1800 de hatiye damezrandin lê ew serçawe şên bêjî me te dest me nekeftî me kêmek nebin. Bes wekî bêjîn fermî sala 1920 ev belgename hemiye destê me de her sala 1920 û heta ev rûke ev qutabxaneya berdewam bûye. Lê li destpêkê lewaneye ev bînaya te nebîtin şên bêjîne te ax bîtin wî serdemiyê çawa bûye em nizanîn. Lê li salê pêncehê berî pêncehê ev ev bînaya te ahoyê hatiye dirustkirin û heta ev rûkeş her ev bînaya te ye. Xelkê Akrê bêjme te 70 sedê vê qutabxaneyê pê gehiştiye û jimareya rêveberên qutabxanê 13 bûyne digel min ya dumahîk rêveber 14 rêveber sala 1920 û heta ev rûke 14 rêvebera ya rêvebirî. Çên bêjîne te şînwarekê gelekê kevnet Akrê de. Êk li wan egera ev ye ku temametî neşên kar bikin. Li salê 2014 15 beriya şerê DAIŞ'ê endezyar hatin li parêzgeha Dûkê bicbete li perwerda giştî temametî seh kirê gotî eger em şên pîçek sexbêr keyne ve lê li ber kevnariya wê destkarî nehatiye kirin. Sê qutabxane li hebîn serdemê wîlayeta Mûsil, Akrê bî, Nepaxiyê bî, Barzan bî. Ev qutabxane kevintirîn qutabxane li Akrê hatiye damezrandin piştî ku xwendin bûye fermî li sala 1920 ê de. Li salê 20 ev qutabxane hatiye vekirin. Nûkeş çêteye ve xwendin kevintirîn qutabxane li parêzgeha Dûkê ne bes li Akrê. Ev ê qutabxanê zor taybetmendiyê xwe teyn. Êk ji taybetmendiyê wê here giring ew e zorbey van serkirdên Kurdistanê ke li vê qutabxanê derçûyê di vê qutabxanê bîne. Di vê qutabxanê de êkemîn keç li Akrê xwendiye ji di vê qutabxanê de xwendî. Yanî ber hindê em dibêjin vê re taybetmendiya wê ev e. Ev ê ku piştî ku cenabê Wezîrê Perwerdê fermana damezrandina Muzexana Perwerdeyî li Akrê dayî, me dest avête xirvekirina tiştî bi giştî, kelûpelên nav qutabxanê de bi giştî. Tomarên giştî dê tiştekê zor zorê wekî bijî serniçrakêş bî. Ji gelek gelek bîrhatinê dikevin hatine bîra me. Nûke îhtîmalê tu seh ke tomarên giştî taybetî yên qutabîya û hem yê mamosta jî dê bînî şêwazeke cilûbergî dê bînî an dê şêwazeke rapêçê bînî bo wî serdem yanî tiştekê zor zorê serniçrakêş bîye û tiştekê zor zorê giring ke serinca min rakêşîtin bo wênegirtina wî serdemî bîye. Yanî îhtîmala me nûke wê nekir vê re deha sala 1920 hatiye girtin. Nûke jî ez seh dikem ê gelek yanî berawird dikem gel wênê nûke ew wêne gelek rûntir e li wênê nûke. Ew tiştekê zûrê serinçrakêş bî bû min. Hemî belgenamê me wek ku mayîne ve û ev belgenamê di vê re de hatine xirvekirin ne bes yê Eqlal Ûla ne, yê Qada Akrê hemiyê ne me xirvekirîn û ew tişt her wek ku maye bê destkarî lê kirin. Taybetiyeke nûke tu sehke tomara giştî ya sala 1920 li vê rê de maye û ya mewcûd e jî em şên nûke pîş nîşa hewa bideyn, nîşa bînerê perwerdeyî bideyn. Heger tu sehke tomarên mamostayî ke tomarên mamostayî ew ew tomare ew ê hatina mamostayî selmînê din ke mamosta ji kî salê hatiye vê qutabxanê. Eger tu sehke programê xwendinê ev li ber çavê me hemiyê yê sala 1920 ye.